kesamı daye felek demiş mi yok her doşaye felek demiş mi yok siyah her doşaye dersin verra sana vegi velatma mekiya dersin verra sana vegi velatma mekiya dae qesbek çamra قسبك كشمرانيا akma diye keşni diya bırak pers kenayı akma diye keşni diya dae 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 beke samı dae her doşaye felek demiş mi yok her doşaye ji stüdyoyên TRT Kurdiye sibab xêr dem baş silav û rêz bînerên azîz dawiya hefte îro jî bi straneka xweş bi dengê Nîmet Yıldız bi strana dayê dest pê kir. Lewra îro roja dayikan e rojeka gelekî xweş û girîng e. Roja hemû dayikan di serî de roja dayikan min paşê jî roja hemû dayikan pîroz be. Ne tene îro divê her tim em qedr û qîmetê dayikên xwe zanibin. Em jî îro behsa dayikan bikin, behsa jinan bikin. Kesên ku ji ser ekranên TRT Kurdiyê dixwazin roja dayikên xwe pîroz bikin, bila kerem bikin mesajên xwe ji min re bişênin. Telefona me li ser ekranê ye 0506 405 753 kerem kin ji vê nimarê silavên xwe an jî peyamên xwe pirsên xwe ji me re bişênin. Gelek mêvanê min ê hêja îro stûdya me de ne dijînên serkeftê, dijînên jêhatê îro li viran e. Em ê sohbetekê xweş bikin, em ê behsa dayikan, behsa jinan bikin. Kerem kin em xêratinê bidin mêvanên xwe paşê dest bi programa xwe bikin. Akademisyena Zanîngeha Agiriyê Doktor Saadet Altay. Mamoste tu bi xêratê.
خیر بخیر سرسرا سرچاوا Çavay başı. çok şükür elhamdülillah muci başın inşallah Eci başım. Gelek o da spas. selametiye bir şeyine inşallah. Xodeş terazi be. Akademisyena Zanigeha Merdin Artuklu Doktor Büşra Arslan. Hum bixeyr hatın. Xeyr. Sersera serçava hatın. İşte. Çavay Büşra hanım. Gelek spas kimin çanın başın. Eci başım malava ava. Gelek spas. Nimet Yıldız straneka gelek hoş bu. Malata ava. Roja dayikan tejbome. Strana dayikan got. Gelek spas. زۆر سپاس ئەس جی ئەم ڕۆژەڵایەکان پیرۆز دەکەم. Malatava. Malatava. Mensure Arancak tıfkherati sersera serçavarati. خێرا بێتەوە. Gelek spas. Ali Ekber Ergün, Ali Can Koçar, Saim Ertem Malavava. Gelek spas. Bele bineren aziz eme dest bi sohbet axo bikin le veteriyama amadeye. Kerem kerem veteriya xo jî temaşe bikin paşe dawiya hefte dest petke. دایک تی چی واتهش بوده؟ دایک ماشاءالله دایک ام چوب me mazın kır em digiriyan şir damı em digiriyan xwarin damı em digiriyan me mazın kır meşan da mektebi ev mere digiriya ev mere üzülmüş bu hakkı nay ditin hakkı nay dayn دایک حجه کرنه دایک خودی کرنه دایک مرحمته دایک علاقه دایک صبره دایک جبونا متسر her معنی دایک جبانا من her tişte. معنی dünyayı alikirnam kiriye. Medaya kondun. Dayık vaka cennete jibamın ahirete. ev insani ku mazun biye xera dayika ye küçük güne mazın kiriye dayik خودت علاش ترازی بد دیامن خودت علاش ترازی بد خودت عفو که دیامن دایک بنا من هر تشته دایک مامازن که دایک ما خودی که معنوی آشی دایک باش هات مدرسه دایک دایک جبوم جیانه دایک جبوم دنیای ملکه فداکاریا کو دیام کریه کس منه کریه دیام جبوم باوه دیه هر تشته که فهم زعب شهرته و جبر بی از روزمره دایکی به تبی پیروست کن دایک جبوم که جیانه که حتی ویش یاشه من خودی کریه مران دیه مدایه خواندکار یعنی دایم هاو کلمه بتیریت کن دایک زبو بنعمل ما مظن کرنا مع نبي عشي واجت مره ديتنا لايلونا ما تمس كرنا مع نبي عشي ومشهدنا مكتبه مره اجت ديتنا دایک عندنا هذا دایکن ودایک باشتكتنا وقال هركز ضعيف دایک اخوار الدري يرو دایک ما پر مره اجت كشاندنا رودا دایک پیروز کم اکران ترته کردی روز بنا دیا خو پیروست کم جبوی من دنیای ده نه روزک هر روز دایکایه جبر بیشی ام بیشن دایک جیانا me از روژا دایکا پیروز دکم دایک بریا ام ورن دنیای تکیلیا ما و دایکا ما دست پیدکه هیچ ام چاوه خواه درد و کل مدکشینه کم زیده نه مهان مدزک خدا هلدگره دایک جبو هر کسی هبونکه پیروزه گاوا ام دکوین او اول بدسته مدگره جبو ما او سمبولا حسکرن شوقت و مرحمتیه ناوه جانگوری هیوی و خوشکبونه دایک تمنی ما چه به یا اول حال ما دپرسه اوه ام برچینه تینه بریا هر کسی اوش خوره دکه درد دچاوین ویده هر دم ام زاروک دمینن جبو ام لجیانه بن جان خواه فدا دکه دایک جبو هبونا وی دوی ام هر دایم شکر بکن جیان به دایکی را خوشه روژا دایکان پیروز و بمبارک به بله روژا دایکان پیروز و مبارک به ام بیجین ایرو روژا دایکانه روژا که خوشه لنه تنه هر تم دوی هم هر تم یعنی هر روز قدر قیمت دایکین خو هم زانبن yani röportajın men geleki hoş bun az piçke hestiyar bun burasti dayık jiyane dayık keyf hoşiye dayık ama bejin her tiştiyem bejin Büşra hanım az bitere dest bebkim demek am de bejin dayık
çi tevirate. Dayık yani peyva dayık kelimeye dayık. Çi de fikri? Yani bu te liser çimani az bejim. از اول روژا دایکا پیروز دکم دایکن کو سر اکران ما تماشا دکم از روژوان پیروز دکم تم دست و به تایبت روژا دایکا خوشی پیروز دکم تم دست دیا خو وقت دایک از دفکرم فکرامن دایک çafkaniye jiyaneye çünkü jiyan bide dest be dike. Yani mesela aslında Xude bir destede med afirene ve dünyayı yani meteni ve dünyayı deji mesela bir goşte xav xuyna xav nefes xav me mazındike binava xada me mazındike işte meteni dünyayı jibovi aslında tecelligaha Xude'ye yani tişki pir aslında mucizeye Xude'ye yani mucize ki pır gerçekten vakti az fikrim mucize ki pır mazına. Yani ducani bu mucize ki mazına ne olsa? Gerek mazına çünkü damla ki av nava xada ve diki insan. Xudeci mesela bir deste de ve çetki. Jibo veji yani aslında mucize ki pır mazına yani de dayık bu mucize ki pır mazına. Sembola şefkati ve dilsoziye anahtarı yani kilidi cennet ya çünkü peygamber de beje yani behişt le bin piye dayıkane yani aslında dayıka memnun ne ki yani serkeşi bir ki yan var razı ne ki tınıkari her cennete demek ki aslında kilidi Cinnete yani behişt. Cinnete desta dayıkan dene. Desta dayıkan dene. Jibovi gerekti bir şefkat bir rahmet ve çoğaki ve bir şefkat bir rahmet nehertina memazın kiriye gere emji vısa van benerin nexam nikarin herin cinnete yani min gut ya tecelligaha Xude yani çünkü aslında ve dünyada her zaftir ev benzemiş Xuda dibin jinin o dayıkın yani ne ku bir fiziki benzetme yani çoğu ruh hayvanın bir nitelik ve sıfat ve ahlak yani zaftir çünkü çıra mesela mingut yani işte بدنا خدا işte ve mazındikin o da afirine bides Xuda bides de ve da afirine ne dizike Xuda mazındikin beli pevajo kadu bu derece burası beli yani evji sıfatı afirandina aslında yani sıfatı Xuda'ya ki Xuda dayeme başka mesela tişkili. Ve dizarokên me hene ne usane? Beli dizarokên me hene. Çend salî ne? Yek 22 saliye, yek 15 saliye. Maşallah 22 salî. Ve çend sal da zevcîn? Ez 20 salî zevcîm. 20 salî. Beli. 20 salî Xuda wan ji were bihêle ez bêjim. Dema ku hûn kurê xwe ewil werayiş distê xwe. Yani we çi hîs kir tê bîra we 22 sal derbas bûye lê tê bîra we yani dibêj dayikên me hertim dibêjin ya dema tu bibî dayîk tê min fehm bikî. Tiştek wî sehî ye hakikaten jî. Ve fahm kir ve dayika xwe fahm kir dema hûn bûn dayîk. Tabii vakti mesela çeva hani mesela goyxan hincana nade dayika xwe yani jî me mesela tişta itiraz dikiram. Mesela diyamıjiş mira usadı. Mecana dilevanji. Dilevanji dehiştana. Diyamın duguta vakti tibi bidit me fehm bikî. Yani mesela duguta ve tiştene ki xarabe yani şmeren xarab nahatan ditin. Ya me dugutam hani diyama baskı medike çima havka mesela me baskı pırteser me zordari medike. Zordari medikim falan. İşte ez bimde aslında ne zordariya yani ev hinki muhafazaya. Çünkü de dilsuzun dilevazahti şavti dil şavatın jibo ve navin mesela zaruk bikevin xarabi ki nebaşi ki jibo ve erehin ki zedetir mesela muhafaza dikin hani belki hinki zaruk re tişki zahmetiye
ama xêra zarokeye vakti mu dibe de aslında mu femdeke. Hınkajı divore aslında. Çünkü gerçekten da de mesela pır zahmet ve zaruke ve dikşene. Yani vakti birçok bun yani bebek vakti hiçbir pır zahmete, işi zahmete. Çünkü ne şevate şeve ne roja şevate dibe rojata dibe şev. Kari pır zahmete jibu ve yeke hani havka zahmet kişandiye vakti mutişkide pır zahmet bikşene muhin ki yani çabecim. اینگی کد امکا و زیده یا خیرتا و زیده یا مرو پیش دمه که جانا دبطل جلدی ساد مرد بجه هجایه نفسه. بله. دایپون تشتکی بر هجایه لورا. والله هجایه tabii. گله کست بجن دایپون دینه دین بونه لیج عالیه کی دیجی تشتکی گله کی خوشه. Yani merhab pırdı batla, pırdı vasta, beyxov dumine. Hatta o zarok da din merhab dine Ameriki yani jiyana vad çabrasti. Hakikaten ji un beyxov duminin cana un naxun un didin wan un xona fikrin wan da fikrin. Hakikaten ji zahmetiye ke geleki zore. Lepişi demek ki demek zarokê mazın dibe bawer dikim gava kul wan derin un bejin tişteki hejaya nefsa kefa vejite. Aynen usaya yani vakti tabii bebek vakti birçokahi pır zahmetiye gerçekten ciddiyim bu ne yani hani dibeci ya çuva az ve mazlum bikim çuva az yani leben herin vakti hele vakti tehecbide zaruke avulda henki tibedi fikri dibeci az çuva ve binerim yani az hiç zarukim az çuva ve binerim çuva az mazlum bikim çünkü tecrübat etine yani insan ki temazlum biki insan ki muhtaç ete yani nikaret işte biki. Yani şu vunji bir civani buna dayık. Bele. Yani dayıkın ku yani jinen ku zud zavcun zud bin dayık bizarkın xoruş xomazın bin nefsa. Usaya. Yani bağırdı ki mu gelektiş bizarkın xora him bun. Usaya rasta. Rasta usaya yani bu ve zahmeti ama işte zaruk mazın dibin tera dibin heval yani nuhum mesela em işte hevre vay heval kine mesela hent işte şevre dibejin yani tartışmıştı ben dişki pır hoşa yani hani edi zaruk ere zaruk eteye ama aynı zamanda heval eteye dişki pır hoşa yani. Saat خوش اجازه دخوازم برای خودم سعادت خانم جی سعادت خانم پیشی اموان اس بکن از پاش دخوازم بحثا پرورده هیا وجی بکن براستی من هر دیجی گله کی سرکفتینه گله کی جهاتینه ایروجی جبو هم ون گله جبو تماشاوانن مجی ون دبم مینا که مازم براستی جبو من جی براستی از جی دما کو از جیرین سرکفتی دبینم از گله کی کیف خوش دبم ایجا سعادت خانم دخوازم ون اس بکن ون کینه ون چیکاری رو مجلن اتخاذم أنا سعادة شواية من از حتى 11 سالي ام الجندبون وشاقي يعني حزارو حشتة يعني حشتادنا وشاقي قد قيزم پر نداتون خواندن مخابن يعني مخابن پشتیوی به دستگاه من و باوی من ام دا خواندن ام داون درواسی باجر بونج بو خواند ام بخوینن نوراجی ام چون ortaokul liseye piştivi jem derbas zanıngehi bun pişti zanıngehi ji yüksek lisans ve doktora mekir ana ji elhamdülillah üniversite zanıngehi de öğretim üyesine. Ekol akademiye ne az gerek jwana gerek hürmet tıkım levra purzora yani kareki purzora yani nivîsandina tez lisansa bilind ew dersên ku hûn diçin paşê hûn tez dinivîsînin yani her tim hûn gerek bixwînin her tim hûn gerek serkeftî bin her tim gerek hûn bixebitin li ser dersê xwe li ser jiyanê ez bêjim heqeten jî ez gelek hürmet didim we ew pîroz jî dikim mala we ava spasî dikim dema ku jin tiştê wisa dikim bêtir kêfa min tê û jinên Kurd dikin jî bêtir kefamete hakikaten jî weke we jî got beriya niha li herêma me ne tenê li herêma me li her derê welatê me em bêjin qîz netdan xwendin keçik netdan xwendin ew jî kêmasiyek bû bi rastî êdî bawer dikim
هدیه ev tişt hatiye şikandın. Walatê me jî li her derê li herêma me jî ez bêjim. Yani em karin bêjin ked û xîreta malbata we li ser ve gelekî zêde ye. Yani bavê we daxwendin ne? Yani bavê we piştgirî da. Çünkü em toplumdaki Öyle. Öyle. bav rastî de daha beter sekinin çünkü diyam digo tabii em de kültüreki de var mezin de ben gerçekten bize ucun ama diyamın ticari bir nakım digo avli buxuynen mer hartım daim hene. Navsa. Böyle. Rastî jî waraye ana vekatego de akademiye de jin pir zû bi zû xuya nakin. Çünkü dibe viya aliye zilamaya bira pîrek pir tê xuya nakin ji wê havê zilam carkî ew ki bikivin gere jin li her derê her derî ve jina daha zor e yani jin zû bi zû bi serkeftinê zilam jî pir naxwazin bi serkeftin kevin qê ez war dibêjim lê ne her zilam em bêjin ne her jwan ya ew ke ama lê wekî dinê eger mêr çabekî bikin jin gere sê çare çar care pênc care daha zêdetir mücadele bikin. Yani têkoşîna me muqabil li jiyanê zêdetir. Yani hem toplumê de herêmê de ciyê jina bellî ye. Gere bi zewcin bivin xwedê dê tabii ki dayikantî tiştekî pir wezîfekî pir qutsal e. Çünkü ana vekate hevala bişra pirsî gavatê dibe dayik em di tiştê bîra min. Yek yani li etimolojiya da mêze dikin da dide. Yani jiyan dide. Nefes dide. Eko feda dike. Dinê jî kelimekî dinê jî رحيمة çünkü de Xwedê Teala sıfatê Xwedê Teala jî Rahman e jin jê jî Rahîm heye ve zarok dûra de mezin dibe di nav Rahîmê de mezin dibe jin pîrek wî dûra de mezin dike piştî wî tîne dinyayê jiyana xwe dide wê nefesa xwe dide wê lê ez bawer dikim tiştekî ne pir rehet e erê li ser dayikantî pir tê xeberdanê erê qutsal e erê tiştekî pir mezin e lê ez bawer dikim tiştekî pir jî zor e. Yani kıymeta wî tune aslında. Yani navsa. Erê roja dayika tê ê min ji ber wî havê ez roja dayika jî pîroz dikim, roja diya xwe jî pîroz dikim. 20 sal berê min diyam çû rehmetê. Ez ana 46 salî me lê hema de timî şayî de timî diya meriv tê bîra meriv. Navsa. Yani di şayîn şîna de jî di şayîya de jî timî dayî meriv vê xude xska diyam jî li vir bûna oviya bidîtana yani tiştekî divê navêna zar û odê de wê ewkabê jî tiştekî pir mezin e yani meriv bê çend salî jî meriv diya xwe ji bîr nake meriv timî dayîm dixwaze diya meriv li ba meriv be. Yani em çi jî bikin em dixwazin nîşana dayika xwe bidin. Yani em bibin çend salî jî. Çend sal be jî tu dibê ana diya min li vir bûna eceba ew çi bigotana. Dilê me rehet dikin newsa dayikên. Rast e meriv dixwaze timî dayîm li her wextê meriv diya xwe li ba xwe bivîne erê tiştekî pir mezin e lê belê edibêm tiştekî pir zor e jê min ez ne dayikim lê ama tiştê ez dibînim erê pir tiştekî xweş e lê pir zehmet e jî yani lê niha bawer dikim dayika we bidîtane ê pir kêfayê bihatane yani jinekê wisa serkeftî xwe aniye astekî ez bêjim desteka wî pir li piş me bû wê digo yani wekam ana me got wê digo bixwînin erê hûn bixwînin mêr hûn tim daim yani bi zewicî her wextê de dikarî bi zewicî lê ewlî xwendin ji her tiştî çêtir e ez jî pir ana kêfxweş bûm ki timî daim li pişt me bû timî daim desteka xwe didame tabii bavê me jî ayrı ama dayika desteka dayika daha beter çünkü êvan wan eziyetê daha beter kişandiye ew zanin jinantî çawa tiştekî zor e meriv destê mêr mêzeke tiştekî beriya niha jî jiyan zortir bû tabii daha aneka rehettir e zortir bû yani ana nispeten daha rehet e lê ama dîsa bawer dikim ji bo dayikan û ji bo jinan dîsa erê gorî berê daha rehet e ama dîsa jî hînê jî zor e. Zor e nefsa. Yani hakikaten jî dema mirov tiştekî dike yani dema meriv bi zewce dema meriv bixwîne meriv çi ji
çi jî bike dema ku malbata me diya me bavê me piranî ji diya me li pişt me be em jin em pîrek ez bêjim yani destê me bi qewettir dibe nefsa yani hebûna wan bese hebûna wan bese gotinê wan bese tavsiyê wan meriv rê meriv dide meriv zane dikîjan çünkü dibem zanenbûn ayrıye tecrübe ayrıye tecrübe carna dikeve ber zanenbûniye çünkü eger divê hayatê te derbas wê jiyanê te derbas kiribe tu zanî tiştekî çawaye tecrübe kiriye ji ber vê tecrübe tu jî rêberî dikî ji zarokê xwe re ji ber wî havî hele ji zarokê qîzan re tecrübe diyan bi heqîqet jî tiştekî hirqî va beriya çend salan belki 25 salan 30 salan diya ve ji were gotiye bixwêne tikengî bêje tu dikarî bi zewcî lê ewilî bixwêne yani ev tişt ev gotina diya ve ji bîra we dibe weka kelimekî min guhê xwe re kir guhar otumî daîm jî erê ne pir rehetî bû yani vê serkeftinê mücadele dikî ama dîsa jî wê desteka wan wê gotinê wan gava tê bîra meriv pir pê jê ewkekî digire qewet digire rastî meriv qewet pir jê digire dixwazim ji Bişra xanim jî bipirsim wî jî yani dayika we gotineka dayika we ku di bîra we de maye heye gelo yani ê ku qewet daye we ê ku guhê we bûye guhar ez bêjim weke Saadet xanim Ama vay Saadet Hanım diye min jî mesela pir destek û pişta min bû pir dixwasta mesela em bixwênin û bibêniye mesela ya işte xwedî karobar û xwendekar ew jî mesela bir guhê me guhar kî û me xwend û niho em yani diya me bûme serfiraz e bi rûmet e yani ew ji min re bû ama de gerçekten desteka de her tim daim piştamımı çünkü ez zû zewcim min zanîngah wextê ez zewicim mixwend yüksek lisans û doktora hemî ez zewicî bim zarokên me hebîn diya min pir destek da me yani diguta tu ji xwe destê xwe bişixule zarok bêne ba min yani ez dikarim bêjim diya min zarokê min mezin kir wê mezin kir eger desteka diya min tune bûya pir zahmet çünkü yemi pir zahmet bikişanda. Erê desteka zilamê min jî hebî xude jê razî mesela wê jî pir destek da min ama desteka de tişkî dîne yani çünkü mêr heta sînorekî dikarê alîkariya te bike ama de ne wisa ye hêjî mesela zarok merhemeta dayikan hêz dikin ne waya dixwazin aynen wisa nû zarokê min ji bo wê pir heş diya min jî dikin yani çünkü ware dayîtî kiriye bi rastî ez çîroka we jî merak dikim lê em hepkî bêhna xwe berdin hîn pir wextê me heye em ê straneka din ji mensûre arancak godar bikin lewra ê êwarî beşdarî programeka din be ez naxwazim pir wê bibatlênim jî gelek spas dikim em ê straneka din ji te godar bikin paşê me ji te xwatir bixwazin gelek spas malava
ورجعهم ورا ورا بلاني جارك ورم ببيني ورا ظلم ده ورا ورا جورم ده ورا ورا بلاني دبشره ایاری وگاهی و وقتابی ور کلی کبهاری ور جام دوره ور رندام دوره ور گورام دوره ور دلایی ور کلی کبهاری ور جام دوره ور رندام دوره ور دلایی تو ای هوا چارده ها تو ای کارا خزالا من نهلا دبی حالا ورزم دوره ورندم دوره ورجام دوره وردلایی من نهلاد بحالا ورزم دوره وردم دوره وردلایی Gelek spas men suraran malata ava dest xoş. Bele em devam bikim. Büşra Hanım rastî ez çîrokata jî merak dikim. Te got piştî ku ez zewicîm min dest bi zanîngehê kir. Dayîka min her tim zarokê min nerd piştgiriya wê li ser min ked û xîreta wê li ser min gelekî zêde bû. Îca ew pêvajoyeke çawa bû. Bi rastî ez merak dikim çi karî dike aneka tekî jan zanîngehê te xwend çi dikî çi nakî ez merak dikim. من aslında lise İmam Hatip'e xwend. Bele. Piştî lise ketim sınavê me kazanç kir ama 28 Şubatê çêbû. Piştî wî hinkî min arada nêzîngî 8 sala min arada wê wextê de ez zewicîm. Piştî ez zewicîm ev derbas bû hani 28 Şubatê hêdî derbas bû. Hinga sergirtî mirov nikar bû tekir Erem zanîngehê. hûn nikariyem herin zanîngehê. Zor Belê. bu rastî. Yani bi rastî hatta dönemkî jî ez çûm. Yani min peruk xista ser. Peruk te çû zanîngehê. Erê ez were hinkî çûm zanîngehê. Piştî wê hêdî serbest bû zaten. Em çûyîn. ji ber wê yekê hani ez wicandî bûm hepkî zarokê min jî hebû. Zanîngehê me Atatürk zanîngeha Atatürk edebiyatê Farsî Erzurum edebiyatê Farsî min xwend. Belê. Piştî min xwend min 2 sala jî açık öğretim ilahiyat jî min xwend. Belê. Ama piştî zanîngeha Atatürk ez mezun bûm diploma stand yüksek lisans ilahiyatê kir. İca te dest bi lisansa bilind te kir? Belê, lisansa bilind ilahiyatê beşa tasavvuf, doktora jî aynı wisa. Li ser tasavvuf. Li ser tasavvufê min kir.
Ve vakti de yani ez daha tama düşuma yani biraz ez ne Diyarbakır'e bim le min Diyarbakır'e dikira ez daha tama Diyarbakır'e min zaruk xada işte badiya xwa ez düşuma zanenge ders xwa mi ders distanda pişte derse daha tama bu zaruk xwa jdiya xwa yani Yani hakikaten jit hem daik buyi hem de kebaniya malekeyi tediçi xwendekar tediçi zanenge tedbi xwendekar yani cür bucur rolete ha bu lüve deme az bejim. Bele bele. Yani pevajaya ka zor bu gelotego diyamın nelbam buna jbom pır zor bu. Yani Bele, bavardıkım na merevaji, zlamevaji gelek pişkiri dayıva nefsa. Bele bele. Evci gelek pişkiri damın destek avuci tinebiya yani henki zahmettir biya. Mesela veji pır zaruk nehert, diyaminci pır zaruk nehert. Yani evet tişki zahmet bir ama tişki şirin bu. Çünkü min pır da hasta az bixoynim az lisansa bilind bikim, doktora bikim, bebim akademisyen. Çünkü hiç lisans de min de gutaz az bebim akademisyen. Yani aslında tişkidimin hiç ne fikri yani mamusteyi yani tişkidimin ne fikri diviyaz bim akademisyen jiberveyeki yani serve eşşolim zaten az mezun bim yani min diploma girt lisanse az atamamın şey bu yani dönem ki az tine ya hani mam hevya atamayı Arkon akademisyenin bum akademisyen ama pişte az bum akademisyenci atamamı Kastamonu çebi Geleserim Kastamonu, malamın Diyarbakır'ya ve demedem hatin Diyarbakır, malamın Diyarbakır'ya. Disa zarukemin diyamın nehert. Yani zaruk ma ba diyam. Bedayık nabe ne? Nabe yani. Ne heji mesela yan meyvan ki tişki beyaz telefon vetkim. Daye işte meyvanemi de kazi çiçekim. Esçi bikim. Kako bigenemin. Yani hejir rezdari dike reber işmire dike. Yani az her daim muhtaç ediyor ama. Yani az işte bime dayık zaruk mazın kiriye bime mamuste. Ama disaji eğer destek diyamın ne pişmin be az kemim yani. Kemasi ki xwada dibînim ji bo ve gerçekten de pişte yani hani gotineke heye babim ji her tim dibêje dibêje bab pişte lêdê her tişte dibêje bab pişte de her tişte hoş biraz goteka hoş bu böyle babim pir dibêje gerçekten ji usayı yani de her tişte dayık bun her tişte yani. Mele saat hoş. Saadet hanım duhazım beri xo bidim ve yani de civine de civake de az bejim em jin canna em karu barên xo pir zêde dikin. Yani em xo têdixin tengasî em xo têdixin zordariye dema ku dilxweşî em bikin erê xweş e. Lê cana civak jî gelek tişt têdixwe stême. Ti jinî, ti dayîkî tu xwendekarî, tu kebaniya maleyî, tu gerek wisa bî. Yani ew qas rol têdixin stême ku cana em nizanin em çi bikin. Yani em cana xweşbîr dikin. Bi rastî. Dema mere bi dilxweşî bibe dayîk, dilxweşî bixwêne, dilxweşî bibe xwedîkar û bar, ev ji xwe xweş e. Ev ji xwe tiştekî xweş e. Lê êdî di civaka me de tiştekî wisa yani hişmendiyeka wisa belav bûye ku dema ku jinek nebe dayîk. An jî ne zewce, an jî nexebite, an jî nexwîne yani zordestiyê li wan dikin. Bi rastî li gorî fikra min, nizam wîn çi difikirim, jin dema ku bixwaze bila be dayîk, jin dema ku bixwaze bila bi zewce, jin dema ku bixwaze bila bixebite. Ne ji bo kesekî, ne ji bo civakê, ne ji bo zilamê xwe, ne ji bo diya xwe, ne ji bo bavê xwe. Îca ez fikrê we merak dikim. Hakikaten jî di civakê de ew qas rol têdixin stême ku cana em nizanin em çi bikin. Cana em naxwazin jî em tişta bikin. Mesela te gotiya diya min gotiye ewilî bixwêne paşê ji xwe tê bizewcî. Hakikaten jî xwezî dayîka herkesî wisa bûne ne wisa. Lê gelek kes mixabin ez naxwazim rexne bikim. Herkes li gorî nenîna xwe mezin dibe. Herkes li gorî malbata xwe mezin dibe. Yani her malbat hem her civak jî ji hev cuda ye. Lê êdî mixabin nav malbata me de cana pir diçin ser dayîkan jî, pir diçin ser pîrekan jî. Dayîk dibe dayîk, dixwaze zarokê we çêbe, zarokê çêbe dibe dayîk. Heta ku bibe dayîk dibêje tu çima nabî dayîk. Piştî ku dayîk dibe dayîk jî, wê demê jî dayîk bûna wê rexne dikin.
yani her tim em jin raxne dikin. Hûn çi difikirin ser vê meselê? Rastî vê yani pirseka jin yani ne ku Pirsgirêka ka mezin e. pirsgirêka mezin e di tarîxê de em viyak dibînin em di dîrokê de dibînin em di herêmê de dibînin em di civakên de dibînin timî dayîm yani berê jinantiyê ewlî wezîfê me belîne. Newsa. Yani Gelek hoş kon. berê jinantî te mêze nakin ewlî wezîfê te ji te re dibêjin dawînê tu gorî wê wezîfê gere devam bikî. Lê belê em dibêjin ewlî em jinin. Piştî wî em dixwazin hejiyana xwe em qerarê bidin. Yani wezîfê me belî ne veya hindik ji me belî kirine ve divê gere hûn gorî viya jiyana xwe derbas bikin. Hin tiş em kabul kirine sanki. Jin bin wezîfa we belî ye gere hûn jî bivin jinekî baş ji mêrê xwe re hûn bivin dayikekî baş hûn eger hûn di şoxulî hûn gere herkes ji we memnûn be lê gavat avam ezzetkî jiyan bi vî hawê derbas nabe çünkü em ji nihayetê de em jî insanin ve evkekî me belî ye yani qeweta me belî ye eger em bixwazim herkesî memnûn bikin ya jî herkes gorî viya me bêze viya ji me re jiyankî rehet ne jiyankî zor dibe yani ve gorî ana pirskok li ser viya hene pir kitap pirtûk li ser viya dinivîsînin gava jin bixwaze herkesî memnûn bike dikeve depresyonê. Bele. Yani erê rast e eger dayık be erê dayık wezîfayê gorewî derbas bike ama keskî nikare ve mükemmel anne mükemmel dayık ev yap tiştekî pir zor e. Yani bele. Yani mi gotna waqt kir ana ka hat bîra min li ser medyayê civakî gelek dayık jî êdî bi dayikbûna xwe derdixin holê. Îca hin dayik jî dema ku li wan derin qey kêmasiye min hene gelo. Ez çima newisa me. Yani çi şanî din dema ku zarokayan digrî, dema ku bin xwe dikin, dema ku birçî dibin, dema ku zarokayan wan re têdikeve aksê, tengasî ez çi bêjim yani her tiştî nîşan nadin, her tim kêfxweşî nîşan didin bi zarokê xwe re. Îca hin deyê jî dema ku wan temaşe dikin dibêjin ez çima newisa me. Yani tiştek bu saatine ya yani. Tabii ya var. Jana insana dayık bun da her sanki mesela cana tabii ser jina xabatam ser jina bu doktoray. Cana reklama wana mezet ki mesela gava zaruke podke zaruka reydin. Yani mama zaruka reydin. Mezet ki de dikene zaruk dikene le pişti vid ya ne var çünkü kuşkamıcı dayike. Ezanım çi dikşine yani hew bi wê hawî tiştê dibe bivînin em dibînin pişt perde em nabînin pişt perde bimînin bi rastî jî yani ez cana dibêjim yani viya pir cesaret kî mezin ku meriv qerar bide ev ji gere meriv qerar bide yani dînbûn ez bêjim dînbûn çünkü carkî dem pirtûkê de xwend dibe ji bo malê meriv mobilya şeş meh digere ji bo ve dayîk û bav carkî de qerar didin yani tiştekî rastî jî tiştekî giring e yani yekî tînî dünyayê û bütün her tiştê wê digirî ser xwe yani raketina wî têrbûna wî her tiştê wê digirî ser xwe viya tiştekî cesaret dixwaze bi rastî ve pir jî jin eviya digirin bi rastî jî cana dibin ya jin zayıfın ez bawer nakim jin ne zayıfın jin dimêzet ki li her derî de dibin cotkar her işî dikin hem qeweta xwe dikirin hem jî bi psikolojiya jina dibin daha Çatê jî cîna dîsa sağlamtir ne olsa yani canım hormonê me ew ya mamosta. Tabii yani yaş digere gorî wî em dîsa jiyana xwe derbas dikin yani. Pir sağlamtir yani. Yani cana ez li hin hevalê xwe dinirim dibin dayîk zarokiyan çêdibe. Yani mesela pir ji kêfa xwe hez dike ew hevala min ez wê nas dikim yani ji kêfa xwe ji gera xwe ji makyaja xwe ji cilê xwe yani wilo pir hez dike. Yani lê piştî ku dibin dayîk ez li wan temaşe dikim yani êdî jiyana wan dibin dibe zarokên wan heqeten jî tiştekî pir bi qîmete jî bi rastî hem bi qîmete hem jî zor e û xweş e jî lê jiyana xwe jî memnûnin dema ku ez wan dinirim jiyana xwe jî memnûnim ya ji bo wan dewrek tê girtin dewreka nû vedibe
Yani edi dayıkın zarokê wan hene em devam dikin dîsa karûbarê xwe dikin dixwînin lê diguherin yani jinên ku dibin dayêk li gorî nerîna min bi her awayê xwefeda dikin yani bawer nakim ku kesekî bûye dayîk û xwefeda nekiriye yani ev fedakarbûn jî hin hene pir xwefeda dikin hin hene jiyana xwe jî mesela Büşra xanim erê heqeten jî yani dîsa fedakariya te li ser zarokê te hene newsa lê dîsa jî te dev ji xwe berneda te xwe Ne, hiç deş haber ne da. Ne. newsa yani ji bo wisa jî tu mîrakekî xweşî bi rastî hem Çünkü dayîk bûn aslında de hem aliyê xebat de civak mesela divin dixwazin ki jin her tiştê xwe feda bikin li mêrê xwe û li sebiyê xwe yani bibe paspas ama dayîkbûn ne tişkî wisa ye yani gere evil te qewî bî sağlam bî quvvet bî bi quvvet bî ki zarokê te jî li te binêrin ji ber wê yekê yani tamam erê dayîkbûn tişkî kutsal e tişkî gerçekten yani min got ya mucizeyê Xwedê ye ama ne dêtine bav jî heye dê wextê mesela dibêjim dema ku jinik dibe du canî yani dibhese ku zarokek di nav wê de ye şîn gale dayîkbûn dest pê dike lê dibe bav pişî demekê fark dikin yani bav fark nakin ez bawer hiç fark nak çawa yani wextê dibêjî yani pir fark nabe mesela dê pir we gotî pir degîş dibin işte hayata we diqalibe yani ama yani ez yekîn nakim ku wê zarokek binêrî ev hevala min lê zwandirim yani dayîkek jê derdkeve ez cana şaş dibênim bi rastî ama bav ne tişkî wisa yani tişkî wê degîş nabe hatta hin bav henin mesela işte zarok mesela jin netine daye ya kevaniye maleye hizmetçiye maleye ez bêjim mamosteyê maleye psikologê maleye her tiştê maleye bêjiye bila jin naxweş nekeve dema ku li malekê li malê jin naxweş dikeve yani her tişt li wê li malê her tişt xera dibe aynen wisa ye mesela işte zarok digrî bav ratke balê waxa dicez sibeherim iş ya zehbenin em zef sehkiriye wisa dikin yani ez her iş bila dengê wîneyê min falan zarokê te jî yani gerektici hinki de aslında lebeneri aslında civak göreva jine zaf zedetir dike girantır dike ne hapa girane eğer mer alikari kariye jinan be alikariye dayika be ez bejim yani pır giran derbas nabe ama muhabin mer pır alikari nakin o civak jî mesela alikariye zafter merane mesela mer nekinci keşvara tişkî nabeje ama mesela jin em bejî işte kareki derket çûj derve zarokê xwe hişt zarok girî ya çi biçimde ye işte dibêje çi biçimde ye zarokê xwe hişt çû dibêjin yani ama ji bav re kes nabêje yani eger zarokê xwe nerenin jî hin hene mesela diçin kar meha nayêne zarok wê de ka çi dikin çi nakin mesela jin dikare wisa bike nikare ki jin mesela de işte ez min wekir yani ez çûm mesela Kastamonu'ye pir gotin ama çivata zarok em ana ka heqê merete naxwe merete alite kiriye zilamê te newsa ne arî kiriye ne ez zilamê xwe re nabêjim ama civak gotin yani çi îşê te heye û zarokê te hişt vê derê hewa mezin ke mezin bûye yani pir dibêjin yani çünkü zeftir alîkariya mêra ye mixabin wisa ye yani bele bele yani civak jî her tim bêtir li alî mêran em karin bêjin civak hew aqilbend e li alî alîkariye civat pir alîkarî nake yani êdiye yani êdî ev fikir jî nehatiye guhertin hêdî hêdî yani cana ez dibênim zilam jî êdî zarokê xwe dinirin yani derve alî wan dikin rastî degiş biye dana mezetkî bav jî yani weka dîsa danirin lê êdî hatiye guhertin ama gorî 20 salî 5 salî yani gorî bavê me bavê ana daha daha baştirin ew jî tabii jin jî daha de jiyana xebatê de ew wezîfê wî jî gorî 10 sal 5 sal berê ana daha zêdetirin gorî wî jî mücadelekî jî dikin
zilam jî bav jî gorî artık pozisyonu xwe degiştikin ez bêjim. Bele bele hediye ya me got ya kedo xîreta yani hewlu xîreta dayîkan li ser me gelekî ye. Yani heqê diya me li ser me çi ye yani? Memazin dikin, dînin emrekî yani vî alî de. Ev ya pirsekekî pir Yani aliye olî jî ez Giranê. bêjim. Şaxa min jî dikarim bersiv bidin. Aliye olî ve jî te serî de jî te got yani cennet dibine nigê dayîkan de ye. Îca ew qas yani Xweda Teala jî ew qas giringî te dayîkan. Yani heqê wan li ser me çi ye gelo? Yani çima heqê wan li ser me ew qas zêde ye? Tenê ji bo nedîna wan, tenê ji bo ku me anîne dünyayê, an jî dîne me jî yani wisa ji dibêje. aliyê dîn de gava mêze dikin tebe di Qur'ana pîroz de jî gorî wî de nehme sikê xwe de gerand piştî wî jî de îne de ayetkî de dibêje ji diya xwe bavê xwe re nebêjin Öf bele. öf jî Bele nebêjin. bele bele rast e. Ji ber wî havî yani dê bi yani sebeba ku tu derketî hayatê dê ew e. Bele. Hani mutbeşe aslında diyamın ciyamın. Hani dera dibejin ya ciyamın. Aslında aslemin yani. De aslemeye ciyameye. Ciyeko em hati. Serkaniyemeye. Aslında her doğum ki mirinkiye. Yani çünkü gerçekten pır zahmete. Jibu ve az dibejim hakkı de pır zahmete. Ticari merem nikare bide ne usakı? Merem nikare bide yani tabi gavat merefte dünya jî jiyana xwe dide ana serê gotinê jî min goya da dide ve gava dide jî qeşta tişkî naxwaze serê ewrê tişkî şta naxwaze dawînê gava emrê te derbas dibe gava wan roj tê bîrate jî gorî wî pozisyona xwe digirî vê madem xwe li min heyata xwe ji min jiyana xwe ji min re feda kiriye gorî wî gele ez jî gorî wî ew bikim berê من maalesef fırsata min ji bo viyan nemam diya xwe zû wenda kir. Rahma Xwedê lê be inşallah. Amin. Xwedê rehma xwe lê kir emega wî li ser me pir bi xwîska van roja bidîtana. Xwezî na bawer dikim ji derekê we temaşe dike dibîne û li heyatê bûna jî wê pir bi were kêfxweş bûna. Aneka wîn jî derketin vira wîn alîmet dikin wîn agahiyên giring didin me wîn jinên serkeftîn ez her tim dibêjin dema ku jin dixwînin xwetînên astekê pir kêfa min tê yani ez di serî de jî min got ya wîn ji bo min jî wek mînakeke gelekî başim bi rastî dema ku ez bi jinan re program çêdikim bêtir kêfa min tê hem sohbeta me jî xweş e yani tamam zilama re jî bername gelek xweş derbas bin gelek akademisyenê me doktorên me pir bi qîmetin tên lê cana ku em jin em dicivin programa me geştir û xweştir dibe lewra dibêjin ya kêfa jinan heye kêfa jinan heye kêfa jinan heye daha bêtir ji hevdû fehm em xemgîn dibin em bêtir hevdû fehm jiyane yani şey etimolojik olarak şuve derite ya yani jiyan. Bele. Cana dibêjin ya jin dijmine jinanin. Ez veya ticari kabul nakim. Hakikaten jî dema ku em tê dikevin zordariyekê, dema em dikevin tengasiyekê her tim havale me li ba me ye. An jî diya me ba me ye. Gotinkî din êje jin ciyê jinaye. Jin jine ciyê jinaye. Ciyê jinaye. Ev jî xweş bû. Yani em canan heqî hevdû dikim bi rastî. Hakikaten jî bi her awayî dibe em her tim bal hevdû bin em piştgiriyê bidin hevdû. Tiştê ku ez zanim hûn hevalin jî ne wisa? Erê hevalê hûn şikengî de hevaltî dikin, hevaltiya we çawa ye? Hevaltiya me em her du jî İmam Xetîbê de bûn wê çaxê ez Kîjan bajarî? Diyarbekir. Li Diyarbekirê. Li Diyarbekirê bûn. Em her du jî ya me her du nas dikira İmam Xetîbê lê pir em hinga yani zanîngehê de saadet şey bunda aynı polê de bûn an jî? Ne aynı polê polekî serî ev polekî ser min bû? Belê. Piştê wê ez derbasê Dicleyê bûm ew jî wê çaxî Dicleyê bû
yani mamostê me ket arê telefonê me dan hevdû pirsekî min jê hebû. Me dîsa hevdû dît dawinê me hevdû ez te nas kirim jî got ez te nas kirim ji bo çavê jî me dest pê kir dîroka me okay. Piştî çend salan ve hevdû dît ne olsa? İşte 20 sal hebû. 20 sal. Tabii. 20 sal tune bêjî 15 sal. Çend salê we hûn hevaltî dikin aneka yani we hevdû dît bêjim? Vay 12 sal. 12 sal. 12 sal em evkî yani. Hevalê hevalin. Hevalê hevalin. Yani birastî hevaltî ji bo min jî pir muhîm e. Em xwişka min tune ye birastî birayekî min heye. Ji bo wê jî her tim hevalê min ji bo min pir girîng bûn. Ya hevalê min keçik ez bêjim. Her tim bûn weka xwişkê min. Yani ji bo wê jî ez her tim dibêjim ya cana em hevdû rax nedikin em jî lê dîsa jî dema dikevin em tengasiyê zordariyê dîsa hevalê min keçik diba min e. Ewlî me de ji wan re em derdê xwe ji wan re dibêjin dema ku em aciz dibin em telefonî wan dikin. Dema em bêjin ka me herin derve qehbak bikin ka were em telefonî hevalê xwe dikin. Bawer dikim hevaltiya we jî gelekî xweş e. Dibe pêvajoyê de hûn her du jî we tez nivîsandine û doktora kirine hûn akademisyenin demên wisa de ev di wan pêvajoyê de we çawa piştgirî da hevdû? Merav alîkarî pir dixwaze wê de ne wisa? Rast e ez wê çaxê min doktora dikirî dibê me çaxê jî te jî lîsansa bilind dikir ne were ya te derbasî doktora ye? Derbasî doktora bûm. Neyse ama ê min wexta min Tehîn ders didît te jî dest bi lîsansa tezê kiribû. Doktora didît wê jî teze xwe doktora dinivîsan. Sadet pêşa min bû yani. Ez li min saha çalışmasî kir ser jina ez xebata min ser jina bû. Li Diyarbekir işte mahallê em jê dibin geto mahallê feqîr elûra li ser jina ez xebat kirim yani min jiyanê wer zor û zehmet didî ez pir cara naştere ji zor bû lêkolîneka pir zor bû yani wan godarî bikim wan binivîsîne yani sürecekî zehmet bû piştî min nivisan car ez û Büşra dihatim kêleka hevdû te min qal dikir çünkü wê wextê tu dixwazî xeber dî eger behs bikî eger tu nekî meriv ne mümkün e ki li serkeftin keve ji wê okê durumê pir care Büşra re me xeber dida me pir re mijêr jî dibû piştî miyaz kir jî doktora xwe miyaz kir wê çaxê jî Büşra xwedê jê razî be ji min re xwend pir jî ew da min gerî dönüt da min yani feedback da min. Bi rastî ez nabereka têza we jî dixwazim ji we bipirsim. Lê me dîsa naberekê muzîkê bidin em ê bêhna xwe bidin hepkî yani dema ku we teza xwe nivîsan dema ku we lêkolîn kir li nav mehella li nav taxan niha gelek bawer dikim hûn rastî jinan û rastî dayikan hûn hatin çi bala we kişan ez ê weya jî ji we bipirsim lê me ji nîmet yıldız straneka din godar bikin paşê me dewam bikin kerem kin.
Slav dişinin şıvana. Gelek spas malat ava mamoster. Nimet Yıldız saat hoş. بلام دوام بکن سعادت خانم تگوز از لسر زنان جنان تزاخو نویسان از لگتو یا لدیار بکر از گریم و چیروکا جنان بنویسان آهری کو بالا و کشان آکو دبیرا و دما کو تزاخو نویسان لسر جنان دما کو وان را آخوین و لکولین وکر چه بالا و کشان آکو دبیرا و دمایه yani باوردکم ناون گلک بجنان را گلک مالباتان را gelek dayıkanın ketin tekiliye aku da birav da vadamaya aku da hişe vadamaya kijane yani her kavajın qalat çiroka xwed kir min digo acaba jiviya daha betir zordari xirabtir çi hebe yekî dinê min godarê dikim min digo yani dawiya zorbûnê net qediye yek şekadın xarab yek jadinê xerabtir bû rastî cana stekinî milwan mêzet kir çünkü pirî mibdayîka re xeber dida yani hezrê bîst em biçûk 28 salî bû an mezin 65 salî bû nêzîka 35 heb jina re min xeber da 35 heb ama wekî dinê jî ez navan de bûne belkî bi hezara çîrok hat ji min re gotin li ser jina ez her carê difikirîye min digo yani ne jin be veya ne dayık be keskin nikare bi serê gotinê re got ya dibêjin jin zayıfın jin ne zayıfın yani divê durumê de divê jiyanê de ya ancak jin bi ser kevin ya jî dayık bi ser kevin çünkü pirê wan mêrê wan dev ji wan berdabûn çûbûn hem li malê mêzet kirin hem zaroka mêzet kirin hem gorî wê jî li derva dişoxilin çünkü gere malê derbas bikin ji derva jî kedawan hebû li hundur de jî kedawan hebû ji ber wî hawî ez timî daim dibêjim jin ne zayıfın Nefsa ele dayık qed ne zayıfın yani hem dibin dê hem dibin bav hem dibin heval hem dibin hevala bişrago hem dibin psikolog hema dibin her tişt ji ber wî yani pirî care min digo acaba ez derbas ez di dewsa wan de bûma minê çi bikirane Pirskekê wanî herî mezin çi bû dema wan re axivî çi bala kişan yani çi ji gilî dikirin yani çi şikayet dikirin Ewlê Yazdê wan çi bû piranî zû hatibin zewcandinê pirê wan 11 salî bû 12 salî bû 13 salî bû en dereng edibêm ya 18 salî bû ya 20 salî bû pirê wan 12 salî 13 salî 14 salî bû piştî wî pirê care ji wan re nepirsîbûn dixwazî bi zewcî ya nev zewcî digo şeva ewil kî were hundir ew ya mêrê me bû me nedîtibû bavê me bigoje kî gere min bi wan re ya wadana xebera wan jî tune xebera wan jî tune bû heta yekî ji min re got gava min da li derva min didilîst û ji min hatin gotin me te daye veya pir tê gotin bele digo tê herî digo ez hatim malê ez digiriya min digo beriya diya xwe bavê xwe kiriye gotin viya zilamê te piştî salkî di salê em bûn jin û mêr heta wê çaxê hezînê zarok bûm ez nebûm qîz piştî wê pirî feqîrî pir bû tevê ez li getoya şoxilîm feqîrî pir bûn pirê wan zilamê wan dev ji wan berdabûn çibûn derva sê zarok çar zarok di stiyê wan de bûn xencî wî
لخستن em demin ya şiddet ama xenci lexistine aynı zamanda psikolojik, aynı zamanda ekonomik yani jüvi havici çünkü Kırdınav zordariye de var. Yani duruma van ez dibêjim ya cana van godarit kir çîroka van godarit kim digo acaba yani vana çawa jiyana xwe derbas kin acaba ez dewsa wan de bûna ez ê ava qewî bûma ama demek ki jin Lê can dema ku tiş were serê merev ji merev ew dike. Tabii gora Yani hakikaten cana jiyana hin insanan dibînin aneka li Filistînê jî gelek insan dibin zordariyê de ne dibin zulm zordariyê de ne ez bêjim. Hakikaten jî Xwedê Teala alî herkesî bike. Lê ew ka wan ew qas zêde ye îmana wan hewl li xîreta wan dema ku em ji vira em temaşe dikin cana ya çawa idare yani çawa dikin çi dikin yani çawa jiyana xwe dikarin wisa bidomînin lê Xwedê Teala hakikaten jî pir mezin e dema ku ew sebir dide merev îdare dike merev ji tengasiyê jî derdikeve merev serkeftî jî dibe bu her waya jiyana xwe didomîne pirî cara jî gavan ji wan re digo hûn çawa îdare dikin çawa gorî ser yani serkeftin çawa qebûl kirine çawa îdare kirine yani digo qedera me qeder nasıl qedera me ew jî yani her tiştî nebêjin yani digo qedera me ana tabii yani meriv kare viya jî ser wî jî pir xeber de acaba qedere viya ne qedere ama nihayetinde ji wan re dibe destekekî ji wan re dibe tesellîkî jiyan ji azmûneke mezin bi rastî yani cana tiş derkevin ber min ber merev ez bêjim yani wek azmûneke merev ew pêvajo heya ku ew pêvajo derbas neke merev nizane ku qedere jî ne qedere jî biraz yani tabii ya em her tiştî nebêjin qedere jî bike ama ji wan jina re viya pir de ewkekî piştekî mezin bû yani eger nebêjin qedereyê çawa jiyana xwe berdewam bikin yani ev fikir wan rahat jî dike erê rahat dike yani dibe tesellî çünkü eger yani nebêjî qedere nikarin dijiyana xwe berdewam bikin bele bele ve çima têzeka wisa nivîsand yani şkur hat bîra ve çima li ser jinan û çima jinên li gettoyê wan nivîsand yani tiştekî zor bûn hilbijartine yani ne tiştekî hêsane wan derketine derve wan lêkolîn kirine yani dema ku merev tez jî dinivîsene merev li ser bilgisayara xwe kompîtera xwe jî merev kare lêkolîn bike li wan derketine derve wan çûne Diyarbekirê sûk sokakê Diyarbekirê wan geriyane ka wan nertine kîjan jin hene çi dikin çi nakin çawa yani lêkolîneke pêvajoyeka dirêj e bi rastî ve çawa bir yarda ew ya jî tiştekî ez bêjim tewafuk bû tesadüf bû sala 2006 de hevalkî min ji Amerîkayê hat li ser jinê Diyarbekir dişoxilî ve çaxê rehberkî jêr lazım bû goyekî bi İngilîzî bi Kurmancî bi Türkî zanibe gere bira alîkariyên bike neyse wê ji hin kara gohin ke hat mamostê min ji min re got yekî awa heye alîkariyê bikî ê min got temam piştî wî em neyse me hevdû nas kir mas kir em min got ê çi bişoxilî got ez jinê ji gund hatine bajêr ew ka wan tune be oxuma yazma wan tune be ez ê ser wan xebat bikim tê jî alîmî bikê tamam kîjan kolan got kolan Fatih Paşa Hasırlî benûsen yani ciyê getto bi rastî ez jiyana min li Diyarbekirê bû lê ez erê can em diçûn wan dera digeriyan lê neku ji bo araştırma ya jî ewkê hûn derbas dibûn belkî derbas dibûn ji me re hinkî nostaljîk de hat kuçê tengin kuçê xweşin ev lê naxês havînê hênike em lê digeriyan piştî ez pê re çûm em şahidê çîroka wan bûm ji wê re jî behs kirin ji cesê re jî behs kirin çend care em ji wan pirsî çünkü ez şahid dibûm diketim heyretê min digot çawa vana jiyana xwe derbas kirin min gava min ji wan pirsî min got çawa yani çawa hûn quvwetê ji kur digirin ewka we pişta we çi ye ji min re gotin qeder e viya qedera me ye em ê Xwedê Teala yani piranî gotin qeder e ne gotu suce diya mine bavê mine suce mêrê mine got qedera me Xwedê Teala qedera me awa nas kiriye beşa min jî kelam ji li ser qederê disekine min got madem ora hem ez ji Diyarbekirim hem ez jinim
gere ser vya xebat bikim çîroka me diviya da ewa bû piştî wê 2006 heta 2016 ez çûm wan kolan ez geriyam pir jî hevalê min hene ez li vira jî silava li gişa dişînim pir jî alîkarîm kirin ayten abla hebû ez hînê jî bi wan re Dîsa jinek ne wisa? dîsa jînin jî alîkarîm kirin pir jî wextê min xweş jî derbas bû erê pir zor ewka wî jî hebû zorbûna wî jî hebû ama pirî care jî te ana goya kêfa jina û sohbeta jina û Meriv ji hevdû têr nabe. meriv ji hevdû têr nabe ez carna serê kuçê bi wan re rû diştim me xeber dida me sohbet dikir hînê jî ez pir wan re ez ew dibim alaqa min heye em Têkiliya wan heye saat xweş saat xweş heqeten jî em dibêjin em vaye nêzî saat û nîveka me em li ser jinan ser dayikan xeber din cana em jinan rexne dikin cana dayikan rexne dikin civat jî ez bêjim bi her awayî lê dîsa ez her tim dibêjim wînakên gelekî başin yani ji xwe Bişra xanim te gavadin te jî behsa çîroka xwe kir heqeten yan dema ku tu behs dikî ez dibêjim ku tu pir zordarî jî tikişandî laneka tu bira rûnê jineka weka serkeftî jineka cêhatî niha zarokê te jî te temaşe dikin dayika te jî te temaşe dike pir kêfxweş jî dibin bi rastî lê dixwazim veya ji te bipirsim beriya niha me bas kir ji we dayik bûn pir zor bû yani fersendeyê wan tune bû her tişt zor bû mêr alî wan nedikir jiyan ji xwe zor bû dema ku jiyan zor bû dayikbûn jî ji bo jinan zortur bû heta hin ixtiyarên me cana dibêjin ma aneka dayikbûn dikin her tişt makîne dike yani li malê tiştekî nakin ji xwe tenê ê zarokê xwe binerin weya jî nakin cana hin ixtiyarên me jinan dayikan rexne dikin lê bawer dikim zarokên aniha jî ji ê berê zortirin ne wisa hingî ku fersendeyê wan zêde ye hingî ku telefon stê wan de ye diçin mektebê yani mamoste ne wekê berê ne mamoste beriya niha em ji mamosteyê xwe em tirsiyan zarokê niha ne ji mamosteyê xwe tirsin ne ji diya xwe ne ji bavê xwe tirsin erê beriya 20 salan 30 salan belkî dayikbûn zor bû lê zarokên ew demê hêsantir bûn bêtir henûn bûn ez bêjim yani biya diya xwe bavê xwe dikirin zarokên niha jî mixabin biya kesekî nakin wan çi difikirin li ser vê meselê yani elê belkî dayikbûn niha hepkî hêsantir bûye lê zarok zor bûne dema ku zarok zor dibin dayikbûn jî dîsa zor dibe ne wisa yani zorbûn hatiye guhertin ez Belê Usaya yani çava Beriye mesela 20 sal ya 5 sal fiziki olarak yani bedensel olarak dayık bin pır zor bu çünkü düşüna işte deştu zeviya bahçe bağı bahçe yani iş kare hem mal dikrana hem kareciler ve dikrana anda belki makine derket işterketne rasten ama nuji psikolojik olarak yani hinki zahmet avi heye çünkü vaki guti zarukin ana nevayı berine mesela diyama şmeretiş gibi guta او شمره امیر بو یعنی منکایا جمع زیاده بو که یا مثلا چاف کلمه دخستا ما زانیه چی دیبیجه نه حاجم خبر بدهجی نه وقتی میوان falan dağıtana yani diyama çaf kelime hem zanya yani işte ikram bekin ya çay gibi benim yatış gibi benim rastı zarki ana ne usana rasta çünkü medya civak medya civaki ana pır aslında vakti va digire bir de mesela dişki usam mesela beri hani em izna debavi xwem derket anajder ve aslında beli telefon tinebi ama jder ve şmere ne pır mesela tehlike bu nuhu hedi zaruk yani dernek evijler veji aslında zaten dünya ki yani dünyayı hemi digeren medya civaki de hemi digeren evji rasti tehlike ki mazına. Çünkü nizani yani dikeve kudere kire haber de çi dike çinake jibo ve are zahmete yani bere tene işte kevaniye malebi de ya de bu ama ana gereti vara bir mamoste gereti bir rehber gereti bir psikolog yani aslında görevata zedetir bu ya yani belki en farknakin ama görevimiz zedetir bu ya çünkü medya civaki havalin sanal
او تشكي وبريا يعني بريا نهاجي مثلا دبيجين يا صاروكين كو نوتان da mazın buna ez mesela notu sedez hatta me dünyayı yani dema heri davi bu ku em derve listin pişti me zarok hedi salada hazar yek dı se çaj hinga ve zarok hedi derketin derve dem biram mesela haya evariyam derve bun anka zarok hatta ver bun he diya xo bave xodana yani dema ku telefon te dayika zarok hertim pişte pırsaj diye xot pırsaj çıpkı mesela ama çıpkın kame bilizin kaz birçime nizam stime yani zarok pır edi libun he diye xodana hertim mesela tebram hatta varım derve bun hatta nive şeveyci am canal derve bun yani derve taluke jitine bu vaki anka gelek dayik ji mukhabın zarkoy xo nikarim berdin derve evji pırske kamazına brasti ana ihtiyacı zarukacı aslında değiş buna. Yani ne veye berine. Bere mesela diyameşmere cil gibi kiriya. Keyfama daha da bes buşmere. Nuhu gere bir marka be, geren zanım çağ be. Yani ihtiyacı gerçekten pır ihtiyacı zaruken ana işte mesela kuremeye buçuk telefon akıllı telefon ne de tuşlu da ya. Edibece havalin hemi akıllı telefon hiç mi mitine mesela isyan dike. Çan saliye? Bazı saliye bunun telefona akılmat hinneden düştü. Ne hatta az becim hatta lise bikadeli. Hatta lise. Maşallah. Mesela isyan dike edibece çima ye havalin mehane yemintine. Başa kabul kiriye gelek zaten diya baba ne kadar bunu kabul kırıcı yani. Ne şükür yani ne vele serhişkin ama disacı yani zora mesela zarukatiye xwa difikirim. Zarukatiye va difikirim ye va daha zahmettire. Yani xarine va daha zahmettire her tişte naxun her yemek begem nakin her cile begem nakin bunu karış vara tiş gibi kire yani hinki zahmettire gere deji çava yani tabi az rakhne nakim çünkü hedi vakte beri buri yani hedi emçi bejim dünya ki sanal heye geren ve kabil bikin evji rastiye ke nefs evji rastiye ke geren kabul bikin o em mesela deji peş ve bikevin yani jibuku tera zaruko xahebin yani aslında ruhi ve ter bikin ya zihne ve akle ve ter bikin gerez deji peş ve bikevin demek o zarkı xamazın kır yani bunu anine amreki az bejim yek bazı saliye yek tego bisi saliye her izede ve ser çi sekini yani o çi dikkat kır demek o zarkı xo mazın kır anji mesela gelek keçik demek o zarok anji hayama balık bu ne de diya xo rakhne dikin yani diya xo nacibin az bejim capişti demek ki pişti mazın tıbın hediye bavar dikim gelek jinji dibin vaka diya xo yani o tiştek bura sakır bu xwada az bejim demek o zarkı xo mazın kır tişten ku vakir mesela Cana diyavate birave. Bele. Yani mecid diye xarx ne dikira ya duguta avtişne rasta usaya ama nu az benim ejidikim. Yani mesela ya diyamın buguta ev xarabe etişti xarabe mi rax ne dikira ev havalete ne başa ka havalete kine mesela diyam pır ser havala disekin ya az nu teşekkür diye xarejidikim ki ser havale min sekinine duguta havale xabene az nas bikim mesela her de belki usanat yanlış olsa bu her tim havale mali bu havale min re zaftir diyamin haval bu yani tişki usa mesela havale min pir haj diyamin dikran diya zaf akılaz beş ama mesela bu duguta çıma diyamin usadık yani diyamin veji pir dikkat dikira vakte mevan ki daha ta duguta hüncüvarın rüyünün çünkü her hayat ki tecrübe kiye o tecrübatış mazına disteni mesela evji aslında guheme bir gahar من هنگا پر رخنه دکرای çünkü دکتر چیه yani همیجینن و از قیزم از چی işime ya çipkim navvanda mesela bir dibra mevantiye mi duktar çimateme yani hün hemijinin duktar ne tecrübe bigre her ki tecrübe kiye her ki hayat kiye o te irusuba bizavici gereti vaji bizani yani tamam xandin xoşa başa ama her tiş yani xandin tine nabe yani hayatı ve mileci heye ev milkiye ama ve mileci heye
وسا يعني من رخنا ذكرى أما هو أجي هنكي وسامة يعني از بيجم ديا من aslında rastı gutiye rast gutiye Oraya çıkamazın beter fahmi. Evet, müvedemi fahmine kiriyor ama gerçek diyamın pır rast gutiye. Çünkü her müruveki aslında tarihiye. و tecrübekiye, tecrübeki nuye. Her mürüve mutişki aslında Her ferdi. insan jiyaneke o merev dikare jwan tiştan bistine, tişten giring, tişten xoş, agahiye nu. Haqiqatan ji dema merev bi ixtiyaran rudne, bi mazinên xwe re rudne. Cana tiştan dibêjin, yani merev hayret dimêne, çîrokan merev merak dike, çîroka xwe ji me re dibêjin, jiyana xwe ji me re dibêjin, her tiştî parve dikin. Haqiqatan jî gelek mühim ez diyawa jî pîroz dikim ku tiştekî wisa kiriye. Niha win dema ku kurê xwe mezin dikin. Yani kur keçî ji hev cuda ne wisa. Hinki cudatire. Bêtir bi diya xwe ve ne? Hetim diya xwe re çin gera azatire. Mesela pırtır bavê wa çibike vay bavê xwe ne. Yani em jî aslında ve dikkat dikin vakti zaftir mesela ji mezna re saygı bu me pır mühime. Şikiş xwedê re her du zarok jî başin yani ve vî alî de başin. Vî alî de başin. Zaftir em ser vê disekinin û ser eğitima wan disekinin. Hani em dibêjin bila bixwênin û serpiyê xwe bisekinin, muhtacî kesî nebin û ji civak re û insanlara feyde bin. Yani xastina me ew e. Yani xwendin heqeten jî tiştekî mühim e. Yani Saet Hanım ji we jî pirsim. Yani xwendin ne tenê kur keçî êdî diyawan baveyan wan de xwendin we jî diyawa bavêya malbata we gelek piştgirî daye we ku hûn hatine vî astî. Lê gelek jin jî yani hin hevalê min hene mesela doram di ji xwendinê ji xebatê hez nakin. Yani kêfa wan bêtir li mala wan tê. Yani êdî me di serî de jî me gotiya ki çi dixwaze bera ew bike. Lê win çi difikirin yani jin teqez bixwêne û bixebite gelo. Yani mesela hin dayîk ez dibînim yani her insan jî ne wek ev duye em veya jî bêjin ne ku her jin mesela hin hevalê min hene erê dixebitin xwendine malbatan wan daye xwendin hatin xwe anîtine astekî serfîrazin jê hatîne dişuxulin lê piştî ku du zewcin mesela dev ji karê xwe berdin dixwazin zarokê xwe mezin bikin. Yani beriyan niha ji min re jî ew dihat çawa merev dev ji kariyera xwe berde. Lê anek ez wan dirim yani her insan ne wek hev duye. Yani bêtir kêf xweşin mesela bi zarokê xwe re yani hin kes jî ji xebatê hez nake tiştekî wisa jeye ne wisa. Yani em dikarin bêjin jin teqez bixwînin û bixebitin. Ji aliyekê dî zarokan binerin. Yani hin jin ji wan re zor tê bi rastî. Serê ewlî min got yani hinek wezîfe gotine û geret gorî wê wezîfê heya jiyana xwe dewam bikî. Bele. Hegek vana seçenek bin yani ki dixwaze bira bixwîne kî dixwaze bira bizewcîne kî dixwaze bira bivedê veya nebedê. Bele. Hegek viya seçenek be herkes got çünkü em dibêjin herkes fitreta wan ayrı. Bele bele. Yani Ayşegül Hanım cudaye ez cuda me Büşra cudaye her yani jin jî cuda ne zilam jî cuda ne. Ki erkek seçenek hebe ki jan seçenek de daha şahiye daha keyfxweş ve seçeneği bigre ya egek seçenek be egek ne zordari be bele evya ki dikere de yani gori dile wan be tabii ki evya gori min mesela emin em sahib xuşkin xuşkam namazın zevci gori xwe jiyana ki be he o jiyana xwe jî paqijî pirhestike şîvê çêke evya pirhestike xuşkam nadin jê zewcandiye be زاننگهی قدان ده حبزاروکی و هنه ناشغله ایجی تو شغل مش شغل حستکم مش خبات حستکم مش خواندن حستکم ویانه یعنی از جنه کی ده چترم او ده کم ویان تشتکی نوره کی لکی جان میدان خو کیف خوش حستکه برال ورابه بله بله herkes yani herkes nabe saadet herkes nabe Ayşe Gül herkes nabe Büşra ama herkesi گوری خود تعالی گفتم هانی آفراند هر یکی لسر فطراتی که آیری اره ارتاق فطراتی مهنه
مشترک فشتراتی مهنه اما پری مجی هر یکیش مجی آیری اوجی نشانه که خود تعالی چون که خود تعالی یکه خنجیبی هر کس جهودو جدایه جبروی هاوی من ادبیم یعنی جنب مربه کی خود بچوا باش هیستکه برالوی میدانی به يعني حقا تجي أريد تجلكي باش قوت ماموسته ليد ولاتي ما بيامك يعني قوتنك هي زاروكي فلان كيس نظام تشكرنا تجمع نكر زاروكي فلان كيس خوندنا نظام تشكرنا تجمع ناكي يعني قياس لولاتي ما دناف جباكي ده پر هي يعني جانا ام بيرك ام جنجي يعني ام جنجي هفدو قياس تكن يعني افجي شاشيه كمازنه يعني ام دبيجين يا زاركي خودنره نخونديه و تن الماليه يعني وسا كيف خوشه افجي سرفرازيه كي افجي سركفتونه كزوره يعني بريا كان هفته مجرمه للسر كبانيين المالي بو برا كبانيين مالي نبجرم ناخبتن يعني باوردكم جلك كباني المالي بهتر دبطلن يعني المالي جمرف دخبته اراستي يعني مالي جي كاروباري مالي جي خلاص مسائية مالي جتنا يعني مسائي جتنا بين مسائي مرتبطة بيجي جواكي ده بلا قيمة نادر خباته جنا يعني خباته جني مالي از باورد كما وده بيتر دبتل بله چا واحد يعني تميزية شيفة وأصلا حزارتش دمالي ده هي فيها قشي أما توبلمه ده جواکه ده ویا پشتی قیمت ناویه ده بچه مسریس به حتی که وارد مال در رود نیکن. يعني کارتر مالی نه اصلا. روکی مال ده مثل زلام مورد. حقیقتا جی روکی رو نه افهم بکن که مال رود نه آن رونانه. ساده مالی رونشته جی پر جارت شتی کی زحمته. والله زوره. اصلا düzen و انتظام مالی جی پر زحمته. يعني نه تشکی راحته. يعني هر حتى وارد شغلی حتى وارد شغلی اما مثلا هنی اشته شغلی ام سرم به معاش خود استنن ام معاش ویجتنه به معاش به مسای ام دشغلین sadece ام دبیجین کی هنی و کار ما ببینن ویجی نبینن يعني هنی زحمت بشي دمك كي او دبا كارته شوي يعني تبكي نكيجا او كارته يا مجبوري جرت مجبوري بله ساعت خوش اجا ما دوام بكن صحبتا ما قالك خوش در باست به مالا و آوا لدي سامستانه که خوش جنیمت یلدز گودار بكن اما اجاب کی بهنا خبردم بهنوك كلفرادين كرم كن
Esmeramın yeni dünya Boğla çiçek aderiya Esmeramın yeni dünya Boğla çiçek aderiya Adır oklana zeriya Bence ahva boş kariya Bence ahva boş kariya Adır oklana zeriya Bence ahva boş kariya Bence ahva boş kariya Deşto koy biyovarem Spas خوش gelek spas malata den خوش bele İcem bir mesaj ana devam bakın hediye di mesajın mecitten per oktemene va her davet xazım mesajın ji bu xuynim Rıdvan Altay mesaj ekşan diye de beslav u rej vere programa va geleki keyf u xoş der bastı be gelek spas tıkım o da bejer roja dayika min u ahemo dayikan piroz be gelek spas Rıdvan em bejin u em devam bakım Dibêje xaltîka me weke dayîka me ye roja dayikan pîroz be Çınar û Ali Sîna mesaj şandiye bawer dikim zarokê xwişkawin ne zarokê xwişkawin em ji gelek slavê xwe Çınar û Ali Sîna re dişênin em devam bikin Cengiz Songür ji İzmir'e mesaj ekşandiye dibêje programa ve ji îro gelekî xweş derbastı be dibê gelek spas dikim em ji gelek slavê xwe ji were dişênin gelek spas Her vakidin gelek mesajeka hoş hatiye jbova hatiye Büşra Hanım. Ez ji Amedê Abdülbaki roja dayikan pîroz be. Spas jbo TRT Kurdî û bernama we hêja Ayşegül Hanım'e gelek spas dikim. Bi rastî bernameyên we pir xweş in ez bawerim mêvanên we ye îro jî pir bi qîmetin. Selamên me li we hemû mêvanên we be. Em jî gelek slavê xwe ji were dişênin gelek spas dikim. Dibêje bav pişte dê her tişte Kesê nezane ew netişte ez bavê Büşrayê me silav û rêz em jî gelek silavê xwe ji were dişênin gelek spas dikim ji Mêrdînê ji Bismîlê Medine Arslan Sartık mesaj şandiye dirojek wa bi watê dayîkê bi hêz û namzetê dayîkê bi hêz we di bername xwe de kir mêvan ez gelek spas dikim ji Doktor Büşra Hanım û ji Doktor Saadet Hanım re silav û rêz dibêjin. Dibêjin Zeynep İrem Samet û Altay mesaj şandiye dibêje dayîkbûn ne tenê bi fizîkî ye bi qalbî ye û dibe roja hemû dayîkan pîroz be ez gelek spas dikim ji bo mesajên we mala we ava. Bele îcam devam bikin Büşra Hanım ez ji we pirsim dayîkbûn heqeten jî tişteke zor û zehmet e me behs kir ji xwe lê hûn wek dayîk hûn zarokan mezin dikin û paşê ew zarok hûn dişînin nav civakê hûn wan dişînin mektebê an jî sibê ew dayîk jî yani ew zarok jî mezin dibin dayîk û dibin bav ez ji we pirsim yani dayîk çawa tesîrê civakê dike lewra hûn zarokan mezin dikin yani civak jî ji insanan pekte her insan jî dayîkek wan mezin dike Belê rast e yani aslında civak bi dayîk ava dibe belê yani eger dayîk pêşve bikeve civak jî pêşve dikeve ji bo wê aslında rola dayîk pir ez dibêjim ji bavê jî herhalde zêdetir e yani hani zehtir civakê de mêr çawa dibêjin zehtir ber çava ye ama
piştavan de jiniki heye. Eğer ev jinik ev jin tine ez bawer nakim ev merjî hevqa pêş ve bikevin. Dayîkî heye, jinkî heye, mutlaka jinkî heye. Yani hani dibêjin ya bir Türkiye ez dibêjim her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır diye. Yani gerçekten usaye ya mesela jin ve avadike, jin ve perverdedike. Yani aslında mesela perveriya zaruk bijine zaftir. Çünkü zaftir bijin re vakt derbastı be. Yani bav zaftir işu kari xwade ya jder veye. Yani ere jin jder veye ama megut ya yani jin çıka bişixulinji yani jinin bereci olsa ya işte zeviyada tiştada dişixulya daha tana zaruki xwe meze dikirana. Ana jinin nuhujiyin karment diçin dişixulin dîsa tene zarokê xwe perverde dikin. Yani zeftir zarokê xwe perverde dikin. Ji bo wê yani rola jinik zeftire ser tesîra wê jî ser zarok zeftire. Yani her tiştê ve işte pêşveketina xwe ve axlaqê xwe ve her tişt ve yani sêçar em bêjin gav peştir şmera yani peştirin yani şmera. Digav, segav, lipeşin. Jibu ve yani az dibêjim hani ne detine jin hemî wisa. Yani hani mesaj ki pir xweşatî be jinik ne dayîk netine bizarroke fizikiye yani hin jin henin mesela ne dene ama ez dibêjim baweriya me heye ji dê çêtirin yani. Yani bi dayîktî ew hestên dayîktî bawer dikin bi her jinê de heye. Merhemeta me zêde ye. Yani illa ne ku bibe jin yani jin nebe dayîk jî ew hest dilê me de heye ne wisa her. Belê wisa bir de herkes belki nexwaze bibe de ya nikare bibe de yani vaxtinde bêde ev görev û rola wî dîsa aynı ye. Fark nake yani. Yani beriya niha jin her tim di paş dibûn. Bişra Xanım jî got Sadet Hanım. Yani jin her tim di paş dibûn, di paş de dimeşiyan dimat derketin derve. Bi her awayî tiş dikirin her tim, lê li malê dikirin. Lê aneka jin derketine nav civakê, li dervene, li mektebane, li nexweşxaneyane, li her derê dixebitin ez bêjim. Ji xwe nêzî 2 saetê me em li ser vê meselê daxivin. Spasiya ji bo vî hawî. Ez jî gelek spasiya xwe ji we re dikim ku hûn jinên serkeftî ne û we dikin mêvanên xwe yani. Heqeten jî ji bo me jî pir bi qîmet e pir mijareka girîng e îro. Îca Sadet Xanım ji we pirsim. Dema ku jinek tetkeve civakê an jî jinên ku di nav civakê de ne bêtir çi bala we dikşênin yani li gorî berê an niha çi hatiye guhertin di ji aliyê jinan ve ez bêjim nerîna civak jî bawer dikim êdî hêdî diguhere yani êdî zilam jî her tiştî qebûl kirin civak qebûl kir ez bêjim yani jin êdî erebe dajonin dixebitin hem zarokê xwe dinerin hem dixebitin hem mala xwe dinerin yani civak çi difikir li ser vê mesele lewra hin kes dibêjin hingî ku gotin jin bera biqewet bin hingî gotin jin bera bixebitin êdî jin dixebitin lê êdî gelek jin jî naxwazin li malê bimênin yani hûn li ser vê fikrê çi difikirin ez bêjim Yani li kîjan cephê de mêzetkî gorî wî jî digişti be yani kîjan alî dem kîjan alî de mêzetkî gorî kî ya jî pir divê pirsêkê de belirleyici ye. Di wexta me de ez bawer dikim di wexta mamoste Bişra de jî ez sala 2002 de ji zanîngehê ez mezûn bûm. Wê çaxê em 25 mêr bû 5 jî jin bûn. 5 jî qîz bûn. Di kîjan beşê de? Beşa ilahiyat ilahiyat beşa ilahiyat de ezana beşa ilahiyat de halbuki ne beşaka usa ew jî yani dîsa tabii aliye meran jî yani jin jikare de tabii yani gor hani ne vaka mühendisiye ne vaka mühendisi mera belki yani viyajin tişteki pırrasta ama hadi neyse emmi bijin yani aliye işte maden mühendisi bilmem ne mühendisi ya gori tamamen ya aliye fiziki ve belki bojunan zor daha beden ökbe ama ilahiyat jî ve çağı 2002 de
بری مز قیس قطنه بون اوکی دست وش حبت بوله دو آره پشتی و ازانه مثلا دی الهیات ده بشا الهیات ده ما مستمع انا ده حزاری هفته قیزن جوی هاوی ده پر اوک بیه yani civakşi mezekrina civakê jî mezekrina diyo bava jî gorî wî pir qelibiye lêberê hîne jî yani pirsekek hene mesela mezetkê dibin te çend puan sendiye puankî başî sendiye êdiya te bavê te teşma neşan derva puanê me hinkî kême êdibê ez qîz bûm loma min neşandin derva hîn jî heye gelo yani hîne jî heye maalesef hîne jî heye yani gorî berê pirketiye lê hîne jî vê durumê derbas dike wekî dinê jî yani min got ya li ser jina pir gotin hene pir giranî hene her eger di şoxulê gere te mutlaka serkeftin bî wekî dinê pir qebûl nabe ji wî havî jin jî ji bo civak û ji bo qebûl gere bê mükemmel be em gorî wî evka xwe digirin yani di toplumê de êm em gere daha bêtir dîqat bikin yani xeberdanê me okê me rabin û rûniştina me her tiştî me gorî wî daha bêtir li bin çavadê ye ama dîsa jî gelek spasî dikim ji Xwedê Teala re em dîsa gorî 20 salê 5 salê berê dîsa pirçişt tişî qelibîne yani em her tim basa dêwbavan me kir me got dêwbav êdî dihêlin zarokê wan bixwêne an jî hin jî heye ku hin dêwbav nahêlin ku zarokeyan keçê wan bixwênin lê mixabin di van demen davî gelek bala min dikişêne êdî hin zarok ji piştî lîseyê naxwazin herin zanîngehê yani ev jî bawer dikim dîsa tesîra medyaya civakî ye dibe me hêsanî pere qezanç bikin em ê bixwênin em ê çi bibin sank ê çi ji me derkeve yani ev jî dema ku ez hevokê nûsa dipîsim pir zoram diçe bi rastî hin zarokên 18 salî 17 salî fikr ramanê wan li ser qezançkirina pere ye yani xwendin ne tenê qezançkirina pere ye yani çûna zanîngehê باور dikim çiqas ji bidin me ve doktora netkirine wisa ji bo pere yani ew qas tiştekî zor e yani kesek ji bo pere ji bo yani tiştên din ez bawer dikim ji bo yani naçe zanîngehê û naçe doktora jî nake erê zanîngeh riyek e Merev dema ku mesleka me di distê me de be karûbarê me distê me de be em zanîngeh xelas kiribin riya me vekirtire veya ji xwe rast em veya zanin lê gelek zarok zanîngeh çûna zanîngehê tenê bi qezançkirina pere dibînin tenê karûbarekê dibînin halbûkî em li zanîngehê gelek tişta gelek agahiyan ji mamosteyê xwe hîn dibin îca êdî zarok piştî lîseyê naxwazin keçik jî ez dibêjim ne tenê yani kurik jî naxwazin herin zanîngehê yani dêwbav dixwazin êdî zarok naxwazin civakî ola em min ez pir pîrozî didim ji dêwbava re di vê wextê de bûne dêwbav Xwedê qewetê bidewan lêbelê viya jî etkiya sosyal medyayê yani civaka medyayê pir zêde ye zarok mêze dikin 24 saliye dibe YouTuber ya da influencer pere qezanç dike em jî pere astronomîk qezanç dikin belê mixabin demek ki tiştek û sapir hatibû belav kirin mixabin maalesef ya jî li ser zaroka pir etkîkî ne baş rê dide ji ber wî havê belkî divê derheqê vê mijarê de belkî mamoste Bişra daha bêtir e dê ew e yani çend mesajên me jî hene herî dawê ez dixwazim bi rastî wana jî bixwînim Xwişka Sadet hanim dibêje ez Xwişka Sadet roja dayika gelek pîroz be gelek silavê xwe ji we re dişênim em xwişka birayê te bi te re her tim gurûr dikin dibêje ji hêva me Bişra xanim re silavê xwe dişênim nivîsandiye ji Karsê mesajek hatiye dibêje silav ji we re ez Hakan Ohan Can ji TRT Kurdî û malbata TRT Kurdîyê re gelek silavê xwe dişênim û dibêje roja dayikan pîroz be û dibêje di serî de
dayikên bere û paşê jî dayikên niha rojawan pîroz be dibêje çünkü lewra bê beriya niha dem zortir bû û ji bo wê jî roja dayikan pîroz be berê be bêtir pîroz be em bêjin. Yiğit û Ömer mesaj şandiye dibêje gelek silav û rêz ji meta xwe re em dibêjin. Yiğit Ömer jî zarokê xwişka we ye ne wisa? Zarokê birê min in. Zarokê birê we ne biraziyê we ne em bêjin. Yani gelek mesajî ser hevdû tên heta ku listeyê me ez dixwazim bixwênim di roja dayikan pîroz be navê xwe nenivîsandiye tikarî navê xwe jî ji me re binivîsênî. Cana hin temaşevanên me kurmancî jî dinivîsênin lê cana hin ji wan şaşî dinivîsênin bixabin ez dikarim bixwênim hûn dikarin tirkî jî binivîsênin. Roja dayikan pîroz be silav ji Büşra û Büşra re dibêjin mamoste Büşra re Asiye kadra mesaj şandiye. Gelek spas dikim ji bo mesajên me jî piroxtê me nema bi rastî herî dawî ji bo dîsa dixwazim bipirsim piroxtê me nema yani ji vira ji bo dayikan hûn ê çi bêjin? Em dîsa bêjin dayik bûn ji bo we tê li ser çi manê herî dawî em dîsa dubare bikin. Ez dîsa yani bi dawî roja dayikan pîroz dikim û ez têm destên wan yani ez çi bêjim ji dayika re ez çi bêjim aslında kêm dimene çünkü em heqê wan nikarin bidin nikarin bidin çünkü hani sahabekî tê va peygamberê me dibêje ya Resulullah min divê ez herim cihadê û ez şehîd bibim peygamber jî dipirse dibêje diya te heye dibêje heye dibêje here wê mêzek e cihada mezintir ew e. Yani aslında hani mezekirine ya hürmet û saygıyı ji dêre ez bawer dikim ji jin re yani vê de tamam dê dibêje ama ji jin re hürmetiya Xwedê ye. Gelek spas mamoste. Wisa yani peygamber yani dibêje ki ere cihad tişkî pir mesela dînê Xwedê de tişkî pir mezin e ama hürmeta jin û dê شوي مازنتر او جي بر بقيمه او شوي مازنتر وحرمتها وبكن يعني بلا حرمتها جناو حرمتها قدر قيمتها دايكان هرتم دايكان بلا خدمتهم و كم نبينن يعني اوجي كاركره مالنا ومالي دي شغلن مسائيا وتنا ودسموز devajitin براستی ama Kayra pır gerçekten aye ana pır zahmettirin yani tamam makine utişteye ama psikolojik olarak Kayra pır zahmete. Devam her ton kadar kıymete dayikan ujinan zanabın embeyin yani ne ku dayik yani dayik jijine dayik bejijim beji embedem kadar kıymete yan bizanabın gelek spastıkım doktor Büşra Arslan Meçin akademisyena zanigaha Merdin Artukliye Malatava az geleki keyif hoş bum programı ka bernameye ka gelek keyif hoşi bu burasti saat hoş. Ez gelek spastıkım. Malatava. Silava hoş hemi dayika hemi jinara dişenim. Saat hoş. Doktor Saadet Altay akademisyena zaningeha agriye gelek spas. Az bu hatına mamoste ez geleki keyif hoş bum geleki memnun bum. Te her hebi inşallah. Her davi te kurtasi jmere çi beji. Ez ê bêjim dîsa dayika roja dayika bira pîroz be. Ez bêjim jin koka jiyanê da jî kaniya jiyanê. Saat hoş. Malata ava. Nimet Yıldız Strambeş gelek spas malava ava. Ali Ekber Ergün Keremkin. Gelek spas. Gişti emektarı terteseri kurdiye davi hafte spaziyata dikim. Malava ava. Gelek spas. Dayık nabın, jın nabın, insan ne? Bele. Saat hoş. Gelek spas. Ali Ekber Ergün, Alican Koçer, Saim Ertem, Malava ava. Gelek spas dikim. Bele bineren aziz. İro programa me liser dayikan bu. Dîsa diseri de roja dayikan min paşê roja hemû dayikan pîroz ve em bêjin hefta were em ê dîsa li vira benda we bin heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de dem baş.
Ah anama anama dayanamam anama acısı kesilirdi eli değse yarama ah anama anama dayanamam anama acısı kesilirdi eli değse yarama. Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Ah anama anama dayanamam anama acısı kesilirdi eli değse yarama ah anama anama dayanamam anama acısı kesilirdi eli değse yarama. Mezarcı